Beriya Çendrojan, Encumena Parizgaha Kerkukê bi piraniya dengan biryara hilkirina ala Kurdistanî li ser dezgehên hikumî pesend kir. Lê ew pêngav gelek tevlihevî li duxwe anî. Li vê barî duh parlamentoya Iraqê û ji bo heman mijarê civiya û biryara nehilkirina ala Kurdistanê li Kerkukê pejrand. Lê serokê Encumena Parizgaha Kerkukê Rêbuar Talebanî di kongerek rojnamevanî de ragihand got ew biryara parlamentoya Iraqê neyasayî ye û ew pêknayê û da zanîn got nepêkane ala Kurdistanê careke din ji ser Kerkukê dakeve. Talebanî berdewam kir û got got Encumena Parêzgehê bi beşdarbûna pêkhatiyên wê yên Kurd, Ereb û Tirkiman û birengekî yasayî her wisa û li gorî her du bendên destûra Iraqî hejmar 115 û 140 biryara hilkirina alê pesend kir. Lê li parlamentoya Iraqî bêgo ew mijarbê gengeşekirin, degdan bi awayekî yekser li ser wê hat kirin. Di heman demê de serokê Encumena Parêzgeha Kerkukê diyar kir got di bin siya ala Kurdistanê de siyasetmedarên Şiî û Sunnî yên got li parlamentoyê biryar pejrandin şerrê partiya behs dikirin û di bin siya wê alê de jî jiyana 2 milyon penaberên Ereb yên Sunnî hate parastin. Di dawiya kongurê xwe yê rojnamevanî de Rêbuar Talebanî bang li serokê Iraqî Fuad Mehsûn kir got biryara parlamentoya Iraqî derbarê nehelkirina ala Kurdistanê li Kerkukê îmze neke.